Bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê rastî krîza av û elektrîkê hatiye ku bandoreke xirab li ser jiyana welatiyan dirust dike û bi taybetî di vî werzê havînê de. Li gor welatiyên bajarê Hesekê ku tevî ku rojane tenê heşt demjimêran elektrîka hikûmî heye lê buhayê empêran jî ji 1000 leyreyê hatiye bilindkirin ta 1200 leyreya Sûrî û tevî wê yekê jî xwedanên muwelîda pabendî bi demjimêrên dana elektrîkê nabin û vê yekê hişte ku welatî gilî û gazinan bikin û bi taybetî ku niha werzê havînê ye û pileyên germê car caran digihe 45ê. Kereba a dewletê ana wa tê ne wek berê yî yanî carna bi şev tê carna bi ro tê new'en ma baş e. Ji berê çêtir e bi gelekî. Bes taban me dixwest zêdî wilo bijî îca qey zêdî wilo nikarin bidin. Ka binê fikra an çi ye em nizanin. Bes îca ku ê molda ev ê moldê ê xas ê didin yanî didin vaya vê alemê heqê xwe temam disînin û saetê xwe temam nadin. Yanî ferden em hezarî didin mefrûd e rojê heşt saeta kehreba bidin me. Carna jî çar saetan em digê me nênagê me. Heqê xwe kamil disînin. Em bîrin ser cînê din bajarê din misalen Ezîziyê ma û xêrê Ezîziyê kirine 1200 û ew jî heşt saetê xwe temam nadin. Û alem dirin gazin dikin gilî dikin li ba ê pirsiyar in yanî ser vî karî dibê em em nikarin. Ê bixwaz bixwaz ê nexwaz bira memoldê xwe rajnêrî. Yanî bûyî îstihkamî. Ji alîkî din ve welatî gazinan ji tinebûna avê jî dikin ku her pênc rojan carekî av digihe taxên bajêr. Lewma welatî neçar dibin ku avê bikirin. Ya bo têra me nake. Xwedê her çar pênc roja rokê tê û berê hema her du roja siyaset baş bû. Ê ana min keyfat jî hene bi Xwedê têra tişkî nake. Em hîna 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 hîn hîn neqediyayê wextayê berê du roja xelas dibe. Em jî em hesretê din heta tê. Welleh wed'ê avê berî baş bû. Sê roja dihat, dibû çar carna diqediya baş bû. Bes ana bûy pênc ro bi Xwedê pênc roja jî va îro bû şeş ro. Şevê di mixrib hatî em bê av in. Destê sibê no av hatin ketin xezanê me. Yanî bi şev îbad ranezê ji bo vê avê av tune welleh av tune. Hatê bêje avê wek berê û mefir tune ye av tune naqede nema diqede. Hinek hene ême elhemdulillah wed'e baş e. Hinek evê reviyayî evê te'ban e ji wan naqede bikirin. Ka û feqîrana ço dikin dilê mirov wan dişewite welleh. Xel dikirin jî bi kirînê jî alem dest wan nakeve. Tevî ku rêveberiya PYD radikîne ku ewan kêşeya av û eleketrîkê li deverên Rojavayê Kurdistanê serrast kiriye. Lê ta niha welatî gazinan dikin û dibêjin ku ewan havîna xwe di germê û kêm aviyê de derbas kirin. Helebçe Sadûn Ark.